Esselamu Aleykum. Seydê Ebdulxaliq, erê çi ferqa wî kesî heye evê zikrê Xwedê Teala diket û ew kesê zikrê Xwedê Teala naket? Û Seyda eger te bo me got ba erê ew kesên berdewam ezmanê wa yê ter bi zikrê Xwedê Teala, erê ecr û xêra wan a çend ya mezin e? Eger te bo me ron kiriba we cezakallahu xeyran. Ve selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ya ehlen ve sehlen ser çava Seydê Berez. Derbarê pirsiyara ewilî ew ê zikirî biket û ew ê zikirî neket. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bersiva vê pirsiyarê day. Her wekî Sahîha Buxarî de hatî Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem dibêje Meselul lezî yezkuru rabbehu ve lezî la yezkuru rabbeh meselul heyyi vel meyyit. Dibêje nimûna wî ew ê zikirê Xwedê biket û ew ê zikirê Xwedê neket wekî nimûna yê sax û mirî ye. Yanî yê sax li gel yê mirî çend ferq heye? Aha wesa yê zikirê Xwedê biket û yê zikirê Xwedê neket hend ferqiya li gel ê ku du heye. Yanî kesek sax bi di çend dêşê çend mifa gihînd xwe, çend mifa gihînd xelkî. Çend dêşê xweş agirê rizgar biket. Aha wisa zikir dê van tiştan hemî mirovî kit. Bes ew ê zikirî nekit. Hind neşet xweş agirê rizgar biket. Ka çawa ew ê mirî neşet xweş ezaba Xwedê xilas biket. Neşet êdî çi emelê dî biket. Wisa ew ê zikirê Xwedê neket wisa neşet xwe xilas biket. Neşet xêrê xwe zêde biket. Neşet derecet xwe li dev Xwedê Teala bilind biket. Û yanî mirov mîn ecêb wîr tê rastî çawa şev û rojê mirovî biborin mirovî wîr tekê zikirî nebit. Gele nebişt estağfirullah, gele nebişt subhanallah, gele ne salawat ne ser peygamberî sallallahu aleyhi ve sellem. Çawa mirov tehemilê diket wallah. Yani gelek gelek ecêb e. Û yê tecrübe bikit. Wîrdek hebit. Her rû nehil te zikre jê çi tişt niyê dê zanit çend wextê wî belav şê çûy. Ka çawa rojane tu derbaz dibîn û wî gelek zikrê Xwedê Teala nedikir. Ema bi nisbet mefayid zikrî mefayid zikrî gelek gelek in. Heta İbnül Qayyim Xwedê jê razî be. Kitaba Wabil Sayyib de El Wabil Sayyib 100 mifa pitir dînet. 100 mifa û mezintirîn mefayid zikrî ew e û eger zikrî çi mifa nebin çi feyde te nebe dünyayê de hem bes ev feyde tine bit besî miroviye ew jî Xwedê Teala dibêje fezkuruni ezkurkum behsê me bikin me bînin bîra xwe ez dê bînin bîra xwe ez dê behsê bikim yani tu behsê Xwedê bikî tu zikrê Xwedê bikî Xwedê jî dê behsê te kir dê medhê te kir dev melaîketa Allahu ekber heke çi nebit hema bes ev Xwedê medhê mirov bikir dev melaîketa Xwedê behsê mirov bikir esmana Xwedê bi xwe bi xwe ne Xwedê melaîketa ke vere bijin behsê wî bikin Xwedê bi xwe subhanahu wa teala xaliqê erd û esmana xaliqê van çiyatin de mezin ew behsê mirovî bikit û vicel dev melaîketa mirovî çi dîdit hema heke zikrî bes ev feyde tire de hat besî mirovî û ji xeyrî vê şilêt mirovî bi sanayî têxit devê mirovî bi gelek zikrî ve girêdayî bit ji xerabiya û guneha dîrit bit şilêt mirovî mirovî bi serek vetin îbadetê dî ji ber mirovî sivikit bin ji feydê gelek xweş û mezin yên zikrî ew wextê kesek negihet gele dua bikit ji ber gele zikrî dikit yani şîna gele daxwaz ji Xwedê dikit pêş ve gele zikrî dikit hedîsekê de hatî ku Xwedê Teala dê pitir dit wî ew ê zikrî dikit ji wî ew ê gele daxwaz ji Xwedê dikit yani eger kesek ji ber zikrî neşê gele dua bikit her wekî gele dua jî kirîn û pitir ji wî dê Xwedê her pitir ditê Wara feydet feydet gele mezin ew ê gele zikrî bikit çunkî berdewam zikrê Xwedê dikit navî her esmana û Xwedê behsî dikit wextê kevit ber tengavî û daxwazekê ji Xwedê dikit melaiket dibêjin ya Rabbî ev ev denge ne ne mechûl e ev denge ne xerîb e ev denge mustemir tu navî her zikrê te dikir dê daxwazê ji Xwedê kir Xwedê Teala duayê wî qebîl bikit wî ber tengavî ji ser rakir ev sê çar feydeyeke kurd bîn û çendeha feyde diyet heng çendeha mifayê diyet heng û hindek mifa hema mirov ji hindê xwe bi xwe dizanit wextê mirov gele zikrî bikin إذا خذ العلماء توفيق ما بدت عم بشنجل ذكري بكن والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.